Divê dar çiqasî dûrî hev be. Îro ro ez ê bêjim min darek tirî danî, min a hênera li kêleka wê danî, min a mişmişa li kêlek wê danî. Divê divê çiqasî dûrî hev bin. Ya divê nefsa wan dara li kêleka hev bin. Yanî em bêjin divê dara tirî li kêleka dara tirî be. Eweya timî em dibêjin bera darê wek hevdû nêzîkî hevdû bin. Îro min xetek wilo meselen em bêjin min darê tirî danî û min xetek dara zeytûnê danî. Dara tirî di germê de belkî her du roja ez wê av bidim, her sê roja. Dara zeytûnê ez karim ji heftiyê carekê zê av nedim. Ji ber ku ne mihtacî wê ava zêdeyî. Îca wexta min zeytûn û tirî di nav hevdû danî bû mişkilak. Eveya ji ava zêde hez dike û veya ji ava zêde hez nake. Eveya yek. A didwa. Îro ev dara tirî meselen li vê dekê heyî nexweşînî wê li halê wê heyî. Wexta nexweş ket ez ê wê tenê derman bikim. Ji bo derman e. Darek zeytûna heyî nexweşiya wê li halê wê heyî. Wexta min wan nav hevdû danî, ev veya nexweşiya xwe anî û veya jî nexweşiya xwe anî û ca nexweşiyê xwe dan hevdû, ev veya jî tiştekî ne baş. Em dibî timî tiştê ji new'ê hevdû li kêleka hevdû ne. Ji û ji bo mesafeta Wexta bû çol, erdê te fire bi, eweya tu herr i, mesafetê çi xwesî deyni. Tu pênc di pênca deyni, pênc di şeşa deyni. Her erda te teng bû, tu kari teng. Yanî carna hey li hewşa, carna li hewşa em dibên heya sê mitra jî deyn. Ji ber ku ma wê çi deyn? Wê çar pênc dara tenê deyni. Bes wexta bû îro bexçak sed di sid dar, eveya ca xidmetek cêr lazim e, meselen bê terektor di nav her were, bê mesafetekê di orta wan dibihêle.